Derbarê rewşa niha ya Iraqê ew aloziyên ku di nava saha siyasî ya Iraqê dirust bûyne ku xwepêşandan û girevgirtina endam û alîgirên Rewta Sedr berdewamî heye, serbarî vê çendê çendîn destpêşxerî hene lê heya na hîç ji yek ji wan destpêşxeriyan neketiye di warê cêbecêkirinê de. Ji bo vê mebestê min mêvanek heye, Birêz Doktor Cuma Bendî, mamostayê zanîngehê û şareza di karûbarên şîeyan de. Birêz Bendî tu bi xêr hatî. Ji dawî pêşhat li Iraqê dest pê bikin ku niha Rêberê Rewta Sedr Muqteda Sedr digel lêvegerê mezinê şîeyan di civînê de ye. Bi nerîna te ev aloziyên niha li Iraqê çêbûyne, çêdibin, çima merce'ê şîeyan destwerdanê naketin ji bo bidawîhatina van aloziyan e? Bismillah. Tab'an em hemî zanîn hemî aloziyet Iraqê çêbûyne hej 2003 bigire heta vê aloziya dumayê ku li 2022 em ê tê de heke em sehkîne ku mewqifê merceiyeta Necef Berêz Elî Sistanî semahetawî hîngê tedexul hinde ca kiriye bes tu şêy bêjî heger çi rêk neman û hemî tişt hatine girêdan û derûk hemî hatine girtin di wî demî de tedexul ya hatiye kirin çi bi rêka nivînerê wî çi bi rêka gotinekê çi bi rêka heke bêjin amojgariyeke daye layenê siyasî ku hemî pêk ve yê dixir vekirîne ve. Ew heger em axifneka dî destwajeka dî bêjîn tu şêy bêjî tê gotina merceî ya dumahiyê wekî telqa dumahiyê ye. Çimku naçê bit ew bax bit û piştîngê axifneka dî bê dijî wê axiftinê de yan guhdarî lê nête kirin yan hindek layen wekî dibêjin teamuleka siyasî li gel gotina wî bête kirin. Çimku ew gotin vit ya hasim bit û Ya dumayî bit. Em hemî zanîn jî vê gavê em ê Muherremê de ku 40 rojiya heke bêjin Seyyid Şeheda Huseynî ye. Piştî çend rojekê dehê Muherremê dê bit vêrê de. Ev xîta ew li gel daxwazêt Sadrî û seredana Sadrî bû layenê semaheta Elî Sistanî di vêrê de da ew xîtaekê heke bêjin ayînî mezhebî Piştî hîngê yê siyasî bit bû heke bêjin gotina û daxwazê layengirê Sadrî û teyarê Sadrî û di vêrê de da heke bêjin layenê diyê temahengî çarçovê îtar îtar tensîqî jî heke bêjin bêne xwarê û ew daxwaziyê hatîne kirin çine di barê cêbecêkirinê de yan seqfekî zemenî bo bête danan bo heke bêjin çine cihê cêbecêkirinê de li vêrê de. Tê çaverêkirin bi nerîna te ku li dawiyê Elî Sistanî, merceya mezinê Şîeyan li Iraqê destwerdanê biket bi biryarekî dawiyê bi van aloziyan bînîtin yan tenê temaşekar dibîtin? Teb'en merce'et vî haletî de lew merce'e mena wê ew e miyûlê wî naçin bo terefekî dijî terefekê dî. Wî haletî de çunku ew merce'iyet dê pîçekê wekî dibêjin kevte di bin pisyarê de. Belê mucerred îstîqbala wî bo Muqteda Sadrî di vî demî de û di vê tewqîtê de û di van aloziyê hatîne kirin de ew zimniyen yanî tu şî bêjî telmîheka xeyr mubaşir bo hindê ye ku ez jî kê li gel van daxwaziya yanî textiyeka heger bêjin vî rengî de ema çêdibit Heger merceîye tewsîyata bi der bêxîne yan wextê mayê xwe tê bike dê xutût erîzayê ne gotin naçine tûr yanî tefasîlê tîr de ku êk pê bihesî wekî tasrîheka wesa bit ku layenekî îstîqsa ke tê de yan layenekî bi ser layenekê dî bêxit bes dê mesleheta Iraqê de dê axivit wî haletî de mesleheta Emeliya siyasî de te gotin û bes wekî me gotî ev pêşewazî bi xwe bi xwe vê demî de yanî telmîheke bo hindê ku heçku dibêje ez jî dil gel Na rasta xwe yanî piştevaniya daxwaziyên Muqtada Sadî diketin. Baş e birêz Doktor Cuma. Bi nerîna te ew daxwazên zor baş e. Ew daxwazên Muqtada Sadr niha daxwaz diketin li gorapana siyasiya Iraqê ku hilweşandina parlamentoyê her wiha hilbijartinên berwext in. Bi nerîna te ev daxwaziye dê çareseriya van aloziyane ketin li Iraqê de yan jî beriyêkeftina Şîeyan dê dirust bîtin di nava Iraqê de şerê navxweyî? Ev e bi xwe bi xwe yanî tu şî bêjî berî daxwaza Sadrî bit wextî de heke bêjin bizav ewî dî berêz Hadî Amirî şekwayek li dijî Hilbijartinê çûy Dadgeha Federal bilind kir ku got ev hilbijartine pitiriya wan a tezwîr e û ew data û ew tiştê hatîne bikarînan yanî ne rast e û xwe ne dirist bûyne û daxwaza hilweşandina encamê hilbijartina kir û heman dem de daxwaza hilbijartineka dî kir. Wî serdemî de çend çîz bi dosye hîveka pitir yanî li dadgehê ev babete ma hilawîstî û piştîngê biryar hate dan Ku ew tesdîqa wan encama hate kirin. Lewra wextê berêz Muqteda Sedr ev daxwaza hilweşandina perlemanî vê gavê kirî, tu şê bêjî bewadir derketin îk şona teyarê Fetih yanî ku Hadî Amirî manê çunku ew naçê vê gavê dijî wê helwîstê xwe bi rastî te wî bi xwe gotiye ev hilbijartine Heke bînin sextekariya tê de hatiye kirin di vêrê de. Îden ev e dê tu şê bêjî bes ka aliya dê çi bin bo helkirina perlemanî vî serdemî de. Taybet piştî Kutla Sadrî 73 endamê perlemanî xwe vekêşayî û heger bêjin îstîqala xwe pêşkêşî reîsê perlemanî kirîn Behrês Mihemed Helbûsî de ku li 12 şeş 2022 ê. Di vê demî de yanî madê 64ê taban min diviya bêjim ev hel ev de ev xwepêşandane dijî sê layenê serekî ne yanî ewa Sadrê kirî. Layenê Mubattan dijî perlemanî û Mihemed Helbûsî bi xwe ye. Yanî ku ew heç ku vîto dana ser wî jî tarîqeka xêr mubaşir vê ew nemîne serokê perlemanî di vê rê de. Çunku çûn perlemanê girtî lîl ilm perleman cihê tenfîsa Kutla Sadrî û heger bêjin hilafayê twê bûye. Ya duê dijî Malikî û tesrîbatê twiyê dengî, ya dî dijî hilbijartina Mihemed Şeya Sûdanî bû ku şîtarê tensîqî bi îtîbar sîbera Malikîye di vî babetî de. Ya giring tê de ew e, yanî ew çunku berêz Helbûsî tecawizeka destûrî ya qanûnî kir demê îstîqalatê Sadrî qebîl kirîn. Ne îxtîsasê wî bû. Ewî gorey qanûnê û destûrî şûl nekir di vê babetî de. Wextê em encam welê kirîn û resen piştî hingê celseka îstîfnaî bi serî danay. Resen budela înay vêrê de vê twî zanîba dê xutbeka hosa jî yê te kirin. Çunku Sadrî wextê îstîqale dayîn îstîqalet bi hinvedana perlemanî dabûn. Mena wê ew e du heyvê dî perleman narîn te xwarê. Vê te wî got bayê îstîqale gehiştin. Û babet heta em ewî dê bikîn. Di vêrê de madê 64ê bo lîl'ilm îstîqala cemaî qewanînê Iraqê de şiwana qanûn uqûbata Iraqê madê 394ê du feqera de cerîma ye. Ew ê îstîqala cemaî de divê du sala biçine çêdibe zîndankirinê bêne dan di vê babetî de. Ne ya bi sanahiya îstîqala cemaî baş e ba heger bine endamê perlemanî bin. Îden Helbûsî ez benê dê dibêjim êk ji encamê van yanî heke bêjin xwepêşandana dijî perlemanî dijî şexsê berêz Mihemed Helbûsî bi xwe jî bû di vê rê de. Welew nehatiye îlankirin ev hedefeka mubetina yanî xwepêşandana bûye. Nuqta dî me divêt wextê Sadr dibêjit helweşandina perlemanî em hemî zanîn madê 64 ji destûrê Iraqê du feqerayê tê de heyîn. Feqerayekê dibêjit talabek Êk ser sê endamê perlemanî ku 110 endam in, teqdîm kirine Meclis Nuwab, bi exlebiya li mutlaqa Meclis Nuwab dê xwe hel ket vêrê de ku 165 denga bidet. Feqereka diya hey her di wî madeyî de ku feqerayekê ji madê 64ê de dê bêjit talabek bête kirin Reîsê Meclis Wizara bo Serok Komarî, Serok Komar biryarekê bi der bixînit, civata nûnera hel biket. Ev madde îltîbasa tê de aya ev madde pêk ve tê te xwendin yan cida cida tê te xwendin. Heke cida bê te xwendin vî haletî de û ew reya racih e ku Meclis Wizara, Reîsê Meclis Wizara gel Reîs Cumhurî her duka pêk ve selahiyatê tey Meclis Nuwab hel kir bê zivrine Meclis Nuwab û heke bêjin biryarêş Meclis Nuwab wergirin am çita taswît ev biryar e. Çunku boçî Cizekê dî şwê feqerê dibêjit naçê bit ku meclis nuwa bête helkirin heker îstîcwaba reîs reîsê meclis wuzara bête kirin. Îden hesanekê dite meclis nuwab da sulta tenfîzî vê ewîdiyê cêbecê nekite vê feqerê de. Destê te xweş birêz Doktor Cuma Bendî, mamostayê zanîngehê û şareza di karûbarên şîeyan de li studyoyê me li Duhokê gelekî spas. Em spas. Memnûn.